هز ناونتوی تروریستکی نافدار 10 میلیون دلار لسر سریوی و دستی وی ده گلک سوجه مروواهی دهنه آنی اولشونا بشار اسد دارونشتاندن پشتی ویگی لگل وی کومی تکیلداری آخ آب هوا و انسان سوری پازاران دکه و وی مراسیمان جه دنیای رادگینه هر داوی دو احاله بالا فرگا شامه وکی 14 میلیارد دلار ifade kirin bi tevlîbûna nûnerê taybet ê dewletên Yekbûyî Amerîkayê Tom Barak dan şîrketê nêzî desthilata AKP. Piştî merasîma îmzeyê Barak diyar kir ew ji vê kêfxweş e û balkişand li ser rola şîrketên Türk ên bi navê Cengiz û Kalyon û got siberoja Sûrî di destê wan de ye. Ku ev şîrket li Tirkiyeyê wekî çete têne binavkirin. Piştî ku heteşe li şûna Beşar Esad dan rûniştandin gelek hevpeymanên projeyan hatin ragihandin û tê diyarkirin wê maliyeta giştî ya razandinan bigêje derdora 400 milyar dolarî. Di nav van de şîrketên Siûdî, Qatar, Tirk, Amerîkî, Îmaratê hene. Hikûmeta Vegweza Sûrî li pêşiya gavên xwe rûxmî ku erdnîgariya Sûrî ne di destê wê de ye jî tu astengiyê nabîne. Tê diyarkirin bêyî destûr û qanûneke rewa amadekariya hilbijartinan li Sûriyê dike û dixwaze di îlonê de vê bi encam bike. Çavdêriya mafê mirovan Sûrî jî dibêje ji dema hilweşîna Esad de yanî di nava 8 mehan de kuştina 10,000 ran Sûriyeyî belge kirine ji nava van jî 2535 kes li meydanan hatine gulebaran kirin. Ji 13 tîrmehê ve dorpêça li ser Swêdayê jî didome. Li ser nêzîkatiyên hikûmeta Vegweza Sûrî gelê Swêdayê berê xwe daye bi sazîbûnan û ketiye ser rêka xwe rêveberî û xweparastinê. Li gorî çavdêriya mafê mirovan Sûrî ji 13 tîrmeyê ve li Swêdayê 349 kes li meydanê bi giştî 1568 kes hatine kuştin. Di vê aloziya ewlekariyê de li vû tevgerek zêde ya bi navê çeteyên Daişê jî heye. Hejmara êrişên ku ji destpêka îsal ve li ser gundewarên kantona Dêrazorê hatine kirin bû 123. Di encama van êrîşan de 29 şervanên Qesedê 10 sivîl şehîd bûne û bidehan jî birîndar bûne. Endama fermandariya giştî ya YPJ Rohilat Efrîn hefteya borî ragihand bû ji destpêka 2025 ve nêzî 6 operasyonên bi bandor li dijî şaneyên çeteyên Daişê pêkanîne. Di encama van operasyonan de sisê jê serçete bi giştî 64 çete hatine girtin. Wekî hûn dizanin di dehê adarê de di navbera rêveberiya Xweser û hikûmeta Vegwez de peymanek hatibû çêkirin. Heta niha encameke temam ji vê jî nehatiye girtin. Hikûmeta Vegwez dixwaze her tişt li gorî dilê wê be. Dixwaze rêveberiya Xweser û bi taybet Qesedê teslîmî wê bibe û netew dewleteke hişk a nîjadî mezhebî ava be. Li beramberî vê serî de rêveberiya Xweser gelên Sûrî jî dixwazin Sûriyeyeke demokratîk û nenavediya ava be. Girêdayê heman nîqaşê nûnerê Amerîkayê Tom Barak û rayedarên dewleta Türk jî bi daxuyanî û nêzîkatiyên xwe ve xizmetê ji heman daxwazên hikûmeta Vegwez re dikin. Li hemberî van helwestên ku dixwazin Sûriyeyeke navendî û despot ava bikin, PKK'yên li Bakur Rojhilatê Sûrî jî sibe konferansa yekhelwestiya PKK'yên Bakur û Rojhilatê Sûriyê li dar dixin. Bernameya me dest pê dike.